Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Arapçadan Türkçe'ye ve Kürtçe'ye Arap darbe meselelerinin üçüncü dersini yapmak üzere birlikteyiz. Bu efendim video serimizde Arap dilinde efendim 54 farklı konuda onar tane darbe mesel, onar tane atasözünü efendim Türkçe ve Kürtçe'ye çeviriyoruz. 10. başlığa gelmiştik. Kader ve şans başlığına gelmiştik. Diyor ki el kaderu la meferre minhu. Kaderden kaçış yoktur. Kaderden kaçış yoktur. Kurmancı rafş ber kadere nîne ti kes nikar ji ber qedera xwe bireve û xilasî ji ber qederê xilasî ji ber qederê nîne. Eşşecaetu tugayyirul hazza. Cesaret şansı değiştirir. Efendim yani bazıları böyle şansı efendim kendilerini bir kaderi gibi görüyorlar. Halbuki yani efendim şans diye bir şey yok. Efendim gayret şansı değiştirir. Xebat şansı diguhere. Xebat şansı diguhere. Yani şansa nebaş wergerîne bal şansa baş va. El kaderu la yuhtiu. Kader yanılmaz. Kader hedefa xwe şaş nabe. Kader hedefa xwe armanca xwe şaş nabe. Muhakkak dikî hedefa xwe armanca xwe. El furasu la te'ti kulle yevmin. Haru şey efendim fırsatlar her gün gelmez. Haru fırsat sermada nayen. Her روز fırsat sermada nayen. Men la yes'a la yecidil hazza. Men la yes'a la yecidil hazza. Çabalamayan şansı bulamaz. Çabalamayan şansı bulamaz. Haçi nexebite nagihi şansı xwe. Şansı dest xwe nayexe. El kaderu yetela'abu bil insani. El kaderu yetela'abu bil insani. Kader insanla oynar. Ne demek bu? Yani kader insanı şekillendirir. Tıpkı demircinin efendim demiri örsün üzerine koyarak efendim dövmesi gibi efendim kader böyle insanı şekillendirir. Yeter ki sen kaderine teslim ol. O seni güzel bir efendim yararlı bir araca dönüştürür. Seni iyice güzelce şekillendirir. Beje kader mo dişekilde dişekiline. Kader şeklik boş dedim o. Hazzuke la yetegayyeru illa iza gayyerte mevkifeke. Hazzuke la yetegayyeru illa iza gayyerte mevkifeke. Şansın tutumunu değiştirmediğin sürece değişmez. Hatta tu tevger xwe neguherî, tevgeriya xwe, tevgera xwe neguherî, şansê te jî nayê guherîn. Şansê te yê her wê xwe be, heta tu tevgera xwe neguherî, şansê te jî nayê guherîn. El furasu te'ti fi lahzatin. Fırsatlar bir anda gelir. Yani fırsatlar bir anda gelir. Fırsat vakti velidete te hoy tena. Fırsat el vakti xwadate. Vakti ki fırsat heya wî vaxtê te ve her vaxtê jî nayê. El hazu la yadumu tawilan. Şans uzun sürmez. Şansê mirovî zêde nadume. Zêde devam nake. Şansê mirovî zêde nadume. El kaderu qad yektubu leken necaha lakinnel amele huve men yec'aluke tasilu. Kader başarıyı yazabilir. Yani kader bazen senin için başarıyı yazabilir ama çalışmak seni ulaştırır. O efendim o hedefe seni çalışmak ulaştırır. Kader muhtemela serkeftin ke iştera qeyd bike. Da iştera binvîse lê belê gihiştina wê serkeftinê. Bi xebatê ya. Ince bi xebatê û bi şixul xwe êşandinê tu bikihî wê hedefa qedera te ji te re tayîn kirî. Zengînlik ve fakirlik yanî dewlemendî û feqîrî. Dewlemendî û feqîrî burada yine üç tane şey on tane darbe mesel var, atasözü var. Efendim El ğina fil kalbi ve leyse fil mali. Zengînlik kalptedir, parada değil. Zengînî, dewlemendî li qelbê mirovî de ye, li dilê mirovî de ye, ne li mal û pera de ye. Dewlemendî li dilê mirovî de ye, ne li mal û pera de ye. Divê dilê me qane be, divê dilê me zengîn be, qelbê me dewlemend be. Mirov gelek însan hene mal û perê wan zehf in jî dîsa dilê wan feqîr e. Yanî her wey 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 feqîra tevgeriyê dikine. El malu la yasna'u saadete. Para mutluluk yaratmaz. Para mutluluk yaratmaz, mutluluk yapmaz. Pere seadetê çênakin. Pere seadetê naxuliqînin. Yanî pera tenê seadet çênabe. Men kane qelbuhu ganiyen fela feqîre. Kesê ku qelbê wî dewlemend be, ew qet ne feqîr e. Kesê ku qelbê wî dewlemend be, ew ne qet ne feqîr e. Qelbi zengin olan hiç fakir değildir. El malu ye'ti ve yezheb, lakinnel ahlaka tebqa. Mal, Türkçesi, para gelir ve gider, ama ahlak kalır. Mal tê û diçe, lê belê exlaq her dimîne. Mal û pere tê û diçe, lê belê exlaq nayê guherîn, her dimîne. El feqru leyse eyben. Fakirlik ayıp değildir. Fakirlik ayıp değildir. Feqîrî ne eyb e. Feqîrî ne qusûr e. El ğina ğinen nefsi. Gerçek zenginlik ruhun zenginliğidir. Gerçek zenginlik ruhun zenginliğidir. Dewlemendiya heqîqî dewlemendiya dilî ye, dewlemendiya ruhî ye. El malu vesiletun ve leyse gayeten. Efendim para bir araçtır, amaç değil. Efendim para, mal ne armanca, ne hedefe, vesile ye. Ew yanî wesîla rêya armanca ye, ne ku hedef û armanca. Men yemlikil male yemlikul kuvvete. Parası olan güce sahiptir. Parası olan güce sahiptir. Kesek ku malê wî heyî, quweta wî jî heye. Kesek ku malê wî heyî, quweta wî jî heye. Mal quwet e. El feqru ehwenu mine zilli. El feqru ehwenu mine zilli. Fakirlik alçalmaktan daha kolaydır. Fakirlik alçalmaktan daha kolaydır. Şuna te zelîl bî, şuna tu te stoxwehr bî û stoya xwe ber xelkê xwehr bikî, bila te feqîr bî. Feqîrî stoxwehrkirinê çêtir e û rehettir e. Yanî hilgirtina feqîriyê siviktir e, rehettir e ji hilgirtina Sto xwehrbînê, no stoya xwe li ber insana, ber mirova xwehr bike. El malu la yeşterî seadete, para mutluluğu satın almaz, pere û mal seadetê, bextewariyê nakirre. Eğitim ve öğrenme, yanî terbiye û perwerdehî û û hînbûn, hînbûn û perwerdahî. El ilmu nurun. İlim, ilim, bilim ışıktır. İlim ışıktır. Zanîn ronahiya, zanîn nur ha. Men talebel ilme talebel cennete. Bilim isteyen cenneti ister. Yanî kesek ku talebê ilim, talebê cennetê ye. Yanî rêya cennetê li ilim re derbas dibe. Ilim, pêketina ilim rêya cennetê ye. Et-ta'limu aqwa mine's-silah. Eğitim silahtan daha güçlüdür. Perwerdehî ji silah qewîtir e, ji silah û salemtir e. Perwerdehî yanî zanîn û. Û perwerdehî ji sîlahê jî qewîtir e, pêtir quwe pişta mo digire, mo qewî dike. El aqlu la yeşbe'u min el ilmî, Aqil ilmî têr nabe. Efendim zihin bilgiden asla duymaz. Aqil yanî zihin bilgiden asla duymaz. Efendim aqil ti ca ilmî ji ti ca ji ilim û ji zanînê têr nabe. Men yeqra men yeqra yaiş merrateyni. Men yeqra yaiş merrateyni okuyan kişi iki kez yaşar. Okuyan kişi iki kez yaşar. Yani her aslında okuduğu kitapla efendim kitabını okuduğu zatın kişinin hayatını yaşar adeta. Yani okuyan iki kez yaşar. Kesê ku Bixwîne ew du car dijî. Emrê wî di qet û sê qet û çar qet e. Yanî her kitêba bixwîne heyatekê ber wî vedike. Jiyana alimekê, jiyana katibekê, nivîskarekê ji xwe re digire û ders û îbret ji wê heyata wî digire, ji wê heyatê digire. Et-teallumu minel hayati afdalu minet-teallumi minel kutub. Hayattan öğrenmek, kitaptan öğrenmekten daha iyidir. Hînbûna ji heyatê çêtir e ji hînbûna ji kitêbê. Şûna te gelek kitêb bixwînî, heyatê nas bike, jiyanê nas bike û tecrûba xwe zêde bike. El-ilmu esasu teqeddum. Bilim ilerlemenin temelidir. Ilim, zanîn bingehê pêş pêşketinê pêşketinê ye. Ilim û zanîn bingeh û esasê pêşketinê baye û çayîna pêş e. El cehlu aduwul aqlî. Cahilî dijminê aql aql aqlî ye. Cahilî dijminê aql e. Dijminê aqlê man e. Bilim ilerlem ha. Cehalet aklın düşmanıdır. Efendim bilim ilerlemenin temelidir demişti öncesinde yedincisinde. Cehalet aklın düşmanıdır. Efendim men yeteallem yenmu, men yeteallem yenmu, öğrenen gelişir. Öğrenen gelişir. Kesê ku yanî hîn bibe yê yê li xwe zêde bike. Kesê ku hîn bibe yê li xwe zêde bike. El ilmu la yu'tikel icabat bel yeftahu yeftahu lekel ufuq. Bilim sana cevaplar vermez ama ufkunu açar. Bilim sana cevaplar vermez ama ufkunu açar. İlim cevaba te nade, cevaba pirsiyarên te na, pirsiyarê te nade, lê belê afaqa ber te vedike. Pêşiya te ber ber çavê te fireh dike. Tu bi wê korî tu bi xwe korî cewaba xwe cewaba xwe bistînî, cewaba xwe bidî, cewaba em bijî pirsên xwe û problemên xwe tu korî cewab bidî. Sadakat ve ihanet konularına geldi. Sadakat ve ihanet. Yani dostîtî û durustî û xiyanet. Men xane la yaudu lil eman. İhanet eden güvene geri dönemez. Yani kesê yani bir defa xiyanet eden efendim bir daha artık o güvene güven konumuna dönemez. Kesê ku xayinetî kirî carekê êdî ti ca nafetile bar ewledariyê va, ti ca nafetile bar ewlehiyê va, êdî ewlehiya asana li wî nayê. Es-sedîqu weqta dîqî, Es-sedîq weqta dîq, dost zorluk zamanında bellidir, efendim dost dost li wextê tengê de ye. Dostê heqîqî li wextê tengê de ye. Wê de hingê eşkere dibe. El wefa'u agna min el-zehebi, Sedeqa, sedaqat altından daha qîmetlidir. Sedaqat û durustî û samîmiyet ji zêr jî bi qîmettir e. Samîmiyet û durustî ji zêr jî qîmettir e. El-vefa'u huve sirru necahi fil alaqat, Sadakat ilişkilerde başarının sırrıdır. Sadakat ilişkilerde başarının sırrıdır. Durustî û samîmiyet eleqa neqeba insana da rihê serkeftinê ye. Eleqa neqeba insana da rihê serkeftinê, muwefeqiyetê çi ye? Sedaqet e û durustî ye û samîmiyet e. Men yexûn Men yexûnu la yerhamu Men yexûnu la yerhamu İhanet eden merhamet etmez. Kesê ku xayînetî kir ew rehmê nok ew niko rehmê bike. Rehm ji dilê wî derdikeve. Ew niko êdî rehmê bike. El wefa'u esma min el hubbi El wefa'u esma min el hubbi Sadaqat aşktan daha yücedir. Sadaqat Durustî û samîmiyet bilindtir e ji eşq û muhabbetê. Bilindtir e ji evîniyê, ji eşq û muhabbetê. Sadaqat, durustî, samîmiyet ji wê bilindtir e. El ğedru la ya'rifu mağfireten. Hainlik af, af tanımaz. Hainlik af, affedilmez. El ğedru la ya'rifu mağrifete. Xiyanet ne babetê efûkirinê ye. Xiyanet ne babetê, ne layiqê efûkirinê ye. Îza xaneke eheduhum fela te'ud ileyhi. Fela te'udu ileyhi. Fela te'ud ileyhi. Birisi seni aldattıysa ona geri dönme. Yekê coreke xiyanetî te re kir, êdî nefitile bal wî va. Êdî nefitile bal wî va. El wefa'u huwellezî yebnî thiqete. Sadaqat güveni inşa eder. Güveni inşa eden sadaqattir. Durustiya, samîmiyeta ew ku ewledariyê înşa dike, ew ku ewledarî ewledariyê diafirîne, ew ku ewledariyê emniyetê û diafirîne çi tişt e? Ew sedaqet e, durustî û samîmiyet e. Men xane merreten xane merratin. Bir kes îhanet eden tekrar eder. Efendim tekrar tekrar eder. Kesê ku carkê xayinetî kir yê her car bike. Kesê ku carekê xayinetî kir yê her car bike. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine, vîdyo me zêde dirêj bî, heta dersê ke me ya de bibînin xêr û xweşiyê de.